Rojbûna birînê xilmaş dibin hevokên xwehdanê. Hember kerwanên sêwiran dibezin ser pencerê demê. Diaxivin bi dengên xemsariyê. Tevnên axînan digerînin. Dijmêrin tîpên dil. Stûnên barkirinê diçînin. Çavên bendewar hêvî azadiyeke bê xwîndayîne ne. Çavên bendewar hêvî azadiyeke bê xwîndayînê ne. Di sibehê heta dawiyê şevan ser mêza hevdîtinan. Şevan ser mêza hevdîtinan guftûgeyên derewîn diafirînin. Çavên bendewar hêvî azadiyeke bê xwîndayîn e. Di sibehê heta dawiyê şevan ser mêza hevdîtinan guftûgeyên derewîn diafirînin. Dûrî holên berxwedaniyê ev raman wergirandiye terzên newêrekan eger bi çi zimanî be daxwaziyên bêfihêt rût in. Xwe dinixumînin bi dirûşman. Ji nû va dengê wê jinê di bîr tînim. Kenê wê yî sist, noqê wê yî çiyayî, memikên wê yî şidehayî, gur mijin lêvên wê, pistepistin wê nîvê şevê de. Tev xewnan dixê giyanê peyar bi maçekî bêhiş. Di ser her bostekî di gewdehê wê de destanên rojhilatî xwe bi cih kirine. Di nav sîng û berin wê meyên hezarsalan beşartîne. Di her xaleke mor an sor di memkên wê evînekî bê sînor nû tê vejandin. Di nav sîng û berên wê meyên hezarsalan veşartîne. Di her xaleke mor an sor di memkên wê evînekî bê sînor nû tê vejîndan. Ev e peyvên nûbedar. Di ber keleha textê wê Destana giyan dixwînê. Şevên buharê ji sîngê wê dimêtin. Stêrkan li nav mil û gerdenê wê de şevdaniyê dikin û di ser wê jina rojhilatî helbestên maçan diafirînim, dinivîsim rojbûna birînê, bi baxê beybûnê, xemên evînî rê dixim nav kolanan, di bajarên tevmij û girî. Stêrkin li nav milê û gerdenê wê de şevdaniyê dikin û di ser wê jinê rojhilatî helbestên maçan diafirînim. Dinivîsim, dinivîsînim rojbûna birînê bi baxê beybûnê, xemên evînî rê dixim nav kolanan. Di bajarên tevmij û girî xwe tevlî bayê toj dikim bi coşa dil û mêjî.